Li gorî rapora New York Times'ê, roja şemiyê 19 ê Avrîlê li gotûbêjên pêşwext digel rayedarên amerîkî li Romayê, Desteya Muzakireyên Îranê ji van re gotiye ku Têhran amade ye asta zengînkirina Ûranyomê vegerîne asta ku li ser rêketinama navokî ya lihevkirî ku ji sedî sê noqte 67 e. Eva li halekê ye ku li gorî raporên Ajansa Navnetewî ya Enêrjiya Atomê, Komara Îslamî ya Îranê heya niha ûranyoma xwe heta 60% dewlemend kiriye û ji berhemanîna çekên navokî ne dûr e. Ebas Eraqçî, Wezîrê Karên Derve yê Komara Îslamî ya Îranê ku serokatiya Koma Muzakereyên Îranê dike, piştî dewra duyemîn a muzakereyan ku roja şemiyê li Balyozxaneya Umanê li Romaya paytexta Îtalyayê hat lidarxistin û çar saetan devam kir, got, Biryar e ev muzakere li ser asta pisporan devam bikin û derbasî qonaxa bê bibin. Biryar e roja çarşemê 23 Avrîlê li bajarê Muskata paytexta Umanê hevdîtinên pisporan dest pê bikin. Elî Vaez, Rêveberê Bernameya Îranê li Koma Navdewletî ya Keyranê got, Pêşketina danûstandinan bo qonaxa teknîkî nîşana nêzîkbûneke pragmatîk e û eşkere dike ku gotûbêja li ser cînavbirina tama bernama navokî ya Îranê zêdetir bi awayekî propagandayî bûye. Serokê Desteya Muzakereyên Amerîkayê Steve Whitaker roja çarşemiyê li ser tora civakî ya Xê nivîsek belav kir û got, Divê Komara Îslamî ya Îranê bernameya xwe ya zengînkirina ûranyomê ji nav bibe. Li gor nûçeya New York Times, Komara Îslamî ya Îranê di van muzakereyan de îhtimala avakirina şirketeke hevpar ji bo şebitandina tesîsên xwe yên zengînkirina ûranyomê ragihand. Vebiyerkek vêha dê rê bide Serokê Dewletên Yekbûyî Donald Trump ku ragihîne ku ew gihîştiye peymanek ji Bercam anku JCPOA'yê cuda. Li gorî Vaez û karbidestekî îranî yê haydar bi danûstandinan, ev bijarde dê kateke din a çavdêriyê çêbike ku bernama navokî ya Komara Îslamî ya Îranê aştiyane be. Lê belê hîn ne diyar e ku Dewletên Yekbûyî an welatek sêyemîn a din bi tercîhî cîranên ereb ên li Kendava Farsê dê beşdarî planek vêha bibin. Li gorî Vaez, fikra veguhertina bernameya nukleerî ya Îranê ji bo veberhênanek hevpar bi welatên erebî an Dewletên Yekbûyî re katek din a çavdêrî û çavdêriyê ya li ser erdê diafirîne ku dikare alîkariya misogerkirina aştiyanebûna bernameyê bike. Li gor gotina berpirsekî pilebilind ê Îranê yê haydar ji gotûbêjan, Komara Îslamî ya Îranê jî amade ye ku stokên xwe yên ûranyuma dewlemendkirî bişîne Rûsiyê yan welatekî din. Têhranê di destpêka sala 2016an de di heman dema ku JCPOA ket meriyetê de ev yek kiribû. Lê li gor raporta IAEA, stokên Komara Îslamî ya Îranê ji ûranyuma dewlemendkirî ji vê demê ve bi awayekî berçav zêde bûye û niha têra çêkirina şeş bombeyên navokî dike. Axios êvariya şemiyê bi zarê berpirsekî pilebilind ê amerîkî ragihand ku pêşketinên gelek baş di gotûbêjên rasterast û nerasterast ên Amerîka û Komara Îslamî ya Îranê li Romayê de bi dest ketine û her du alî li ser hevdîtina heftiya bê li hev kirin.